Bi navê Xuda selat û selam, rehm û bereketa Xuda li wan kesê ku temaşevan in û li min guhdarî dikin. Îro jî bernama me behsa cinê Kurd kingê misilman bûne cin û ji Kurda cinê Kurda kingê misilman bûne û cara ewel kîjan cin misilman bûne dixwazim behsa wî bikim. Lê li welatê Wêranşehir li eşîra Nasira Mangesora Jorîn hezar selam ji we hevale û temaşevana ji dost û hevalê xwe re rê dikim. Guhdarên delal Sefera Resûlê Ekrem ku berê xwe da bajarê Taîfê 620 ê mîladî da. Taîf bajarekî Hîcazê ye, kanî rûbar û cot û cobarê wî zehf in, fêkî û teamê wî zehf in. Zozanê wî hene û deşta wî heye, bajarekî hêşînayî ye zehf xweş e. Heta zengînê Mekkehê diçin Taîfê zozanan. Wexta mamê pêxemberê me wefat kir Ebû Talib, lewra Ebû Talib pir pêxember dikir bin hîmaya xwe nediş ku kes qarşî wî bibe. Wexta ewî wefat kir ku bavê Îmamê Elî ye û pîreka wî Xedîce jî piştgirêkê piştgiriya pêxember dikir ewî jî wefat kir, Qureyşiya kesa xwe dîtin îdî ezet û û zulm li Resûlê Ekrem kirin. Zulma wan ne guha sah kiriye, ne çava dîtiye, ne însana karin tehemul bikin. Pêxember bi Zeydê kurê Haris ra di şeva 27 ê Şewalê piştî 10 sal pêxemberiya wî ji Mekkehê derketin çûn bajarê Taîfê. Deh rojan li Taîfê man. Bi serok eşîra ra bi malbatê biçûk û mezina ra xeberdan û gotin, Têkevin dînê Îslamê û alîkariya min bikin ji zulma Qureyşiya hem li wî û Zeyd gelek tehde dan û li wan xistin. Hem xeberê kirêt ji wan re gotin. Heta ji ber lêdanê nikaribûn bi rê de bimeşin. Heywax! Wexta zivirîn di ber rezekî de derbas dibûn, ew rez evê Utbet û Şeybetê kurê Rebîet bûn. Dilê wan pê şewitî hinek tirî dan destê kolê xwe ku bidin van her duya. Wexta hat bi rê de li wan bû îndî ew kolê ku tirî jî hanî Resûlê Ekrem da wan misilman bû ew jî bi dizî ji xwe re misilman bû belengazo nedixwestin ku kes bizanbe. Piştî ku tiriyê xwe xwarin û ji wir derketin bi rê de li wan bû şev bi rê de li wan bû şev di Betun Nexlê de limêja sibê kirin. Taîfek ji cina hatin di ber wan de bûrîn dengê Quranê seh kirin Ew çend cin, çend hebûn ji xelkê Nuseybinê bûn û Kurd bûn. Guhê xwe dan Quranê û musulman bûn. Gotin ev Quran e ku na nazil bûye û nahêle em herine asîmana. Guhdarên delal, ewel cinê ku musulman bûne cinê Nuseybinê ne û ew cina jî Kurd bûn. Kesê ku înkara viya dike dibê newsa ye jî, delîla min heye bira ez li nav eşîra mêrxasa me, nava Nasira me kare bi min re lehcê bike. Piştî ku cinê Nuseybînê cinê Kurd misilman bûn, pêxember hate nêzîkî Mekkehê, rabû qasidê xwe şand ba Exnesê kurê Şerîf, got, Ez ê daxilî Mekkehê bibim, gelo wê tê karibî min biparêzî ku Qureyşî li min nexin û min nekujin? Got, Na, ez te naparêzim. Piştre qasidê xwe şand ba Suheylê kurê Umer, ewî jî got, jê re got, Gelo ez ê bikevime Mekkê? Pêxember dibêje, Ha ez ê bikevime Mekkê û zulma Qureyşiya li min zehf e, gelo hûn ê karibin min têxin bin hîmaya xwe ku li min nexin, min nekujin, ez heta têkevime sikê camiyê? Got, Em nikarin. Suheylê kurê Umer jî cewaba da got, Ez nikarim. Paşê qasid şand Cem Mit'emê kurê Edî got belê ez ê hay jê hebim, here bêje bila Resûlê Ekrem aleyhisselam bira bê û ez ê wî jî biparêzim. Mit'emê kurê Edî ji zarûyê xwe re ji biraziyê xwe re got hemî berhev kirin sîlahê xwe li xwe kirin û çûn pêşiya Resûlê Ekrem û wan anîn daxilî mescidê kirin. Mit'em di nava Qureyşiyan de î'lan kir û got, Resûlê Ekrem îdî di bin hîmaya min de ye, ez qebûl nakim îdî kes eziyetê bidê. Ji niha û pê de kesê ku destê xwe dirêjî Muhammed bike ez ê destê wan jê kim. Kesê qarşî wî be ez ê wî bikujim. Ebû Cehil got ya Mut'em tu jî çûyî ser dînê Muhammed yan tu bûyî yan tu wî diparêzî. Mut'em got ez neçûme ser dînê wî. Ez hay jê hebim. Ez ê wî biparêzim. Lewre xwe sipartiye min. Yan kuştina min û zarokê min û biraziyê min e, yan jî kesê ku destan dirêjî Muhammed û hevalî bike, ez ê wana bikujim û ez ê wan re herbê bikim. Ebû Cehil got, Baş e, neçe ser dînê wî, bira qet. Di bin hîmaya te de be zirar nake. Vê qiseta paşîn çima min got guhdarên delal. Gelek însanê ehlaqsiz, gelek însanê şerefsiz, gelek însanê pîsik, gelek însanê misilmanê qirêjokî hene ku dibêjin Kurd xwe sipartine Îsraîl, bûne hevalê Îsraîl. Lê çima Muhemed xwe havêt pişt eviyê file? He? Quweta wî tune bû ne wisa? Nikaribû, çima xwe havêt pişt wî got piştgiriya min bike min ji Qureyşiya xelas ke heta dikeme camiyê? Çima keça xwe Usman û 87 sehabiya tevî heşt heft jina şand Taîfê got herin xwe bavên Necaşî xiristiyan e ew bi edalet e? Ez jî bi vê meletiya xwe dewleta Îsraîl ji Tirka bi edaletîtir vezî wî bixwazim. Erge Emerîka ji Tirka bi edaletlîtir be zî bixwazim. Erge însanê xirab, însanê zinakar û eraqxur erge di bin mahiyeta Îslamê de bin Baş e ne? Lê heyf û mixabin ku me hê dîn nas nekiriye em dibêjin çima hûn xwe davêjin hîmaya Îsraîl û Emerîka. Belê em ê xwe bavêjin. Keskî me ji wan zêdetir nînin. Keskî hîmaya me bike tune, kesê me muhafize bike tune, kesê destê xwe bide ber me tune. Erge di van qoniyê de sualê we hebin Ez amade û hazir im silam û hurmet ji Mangesora jor ji welatê pêxembera ji welatê Mitkê Bêlo û Derwêşê Ebdî bi hezar car ji we temaşa wan re selam.